Dem baş, di vê xelekê de ez dixwazim careke din li ser lêkera bûn bipeyivim. Di xeleka berî vê de em li ser erk û peyberên bingehîn ên lêkera bûnê peyivîn. Lê di vê xelekê de em dixwazin awayî bikaranîna lêkera bûn bînin ser ziman. Lêkera bûn bi du awayî cuda tê bikaranîn, weke lêkereke bingehîn û weke lêkereke alîkar. Weke lêkereke bingehîn, lêkera bûn xwedî wateyeke serbixwe ye. Bi vî awayî lêkera bûn di hevokê de bi nav û rengdêran re tê bikaranîn û wan ji hêla rêziman û wateyê ve bi kirdeva girê dide. Weke lêkereke bingehîn, lêkera bûn ji bo diyarkirina rewşa kes û tiştan û her wiha jî diyarkirina guherînekê gelekî giring e. Pêwîst e ku hûn bizanin ku ji bo diyarkirina rewşa kes û tiştan lêkera bûn di zimanên din de tê wateya to be, sêr, sein û fi'l el-kewn. Lê ji bo diyarkirina guherînekê lêkera bûn tê wateya to become, werden û asbahe. Ji bo diyarkirina rewşa kes û tiştan, lêkera bûn bi du awayên cuda li gor tîpa dawî ya peyvê tê kesandin. Kesandin û neyniya lêkera bûn di xeleka berî vê de em li ser peyivîn. Wê xelekê hûn karin li vir yan li vir temaşe bikin. Lê ji bo zanyarî bên bîra we ez ê çend mînakan dîsa dubare bikim. Me got ger tîpa dawî ya peyvê dengdar be Divê em bêjin ez azad im û tu azad î. Lê ger tîpa dawî ya peyvê dengdêr be divê em bêjin ez jê hatî me û tu jê hatî yî. Me got jî neyniya lêgera bon bi qertafa ne tê çêkirin. Mînak, ez ne azad im, tu ne azad î, ez ne jê hatî me û tu ne jê hatî. Ji bîr nekin ji bo diyarkirina rewşa kes û tiştan lêkera bon di zimanê din de tê wateya to be, sein, sêr û fi'l el-kewn. Ji bo diyarkirina guherînekê jî lêkera bûn xwedî wateyeke serbixwe ye û di zimanên din de tê wateya to become, werden û asbahe. Mînak Elvend dibe muzîkvan. Lê gelo ji vê mînakê em çi dikarin tê bigihin yanî fam bikin? Ji vê mînakê em dikarin tê bigihin û fam bikin ku Elvend niha ne muzîkvan e, lê diçe zanîngehê. Piştî qedandina zanîngehê di pêşerojê de yanî Elvend dixwaze bibe muzîkvan. Ez ê çend mînakên din jî bidim da ku hûn bizanin ka lêkera bûn li gor cînavên kesîn çawa tê kesandin. Mînak, Ez dibim muzîkvan, tu dibî muzîkvan, ew dibe muzîkvan, Em dibin muzîkvan, hûn dibin muzîkvan û ew dibin muzîkvan. Neyêniya lêkera bûn ji bo diyarkirina guherînekê bi qertafa na tê kirin. Mînak, Ez nabim muzîkvan, tu nabî muzîkvan, ew nabe muzîkvan, em nabin muzîkvan, hûn nabin muzîkvan û ew nabin muzîkvan. Weke lêkereke alîkar, lêkera bûn ne xwedî wateyeke serbixwe ye, lê xwedî peywereke rêzimanî ye. Bi vî awayî lêkera bûn ji bo kesandina lêkeran û sazkirina deman gelekî giring e. Ji ber ku bi riya dawiyên lêkera bûn mirov dikare lêkeran li gor cînavên kesîn û deman bikesîne. Mînak, Ez diçim malê. Tu diçî malê, ew ê biçe malê, em ê biçin malê, hûn hatin û ew hatin. Weke em ê dibînin di van mînakan de lêkera bûn bi riya dawiyên xwe ji bo kesandina lêkeran û sazkirina deman bûye alîkar. Berî dawiya vê xelekê pirseke min heye, gelo hûn kenala me çawa dibînin? Hin ji me bi hêsanî fam dikin, tê digihin yan jî pirsgirêk hene. Ger pirsgirêk hebin hûn dikarin li xwarê binivîsin. Weke din hûn dikarin xeleka me a dawî li vir temaşe bikin. Heya xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.